Ez ê ji we re behsa rewşa jiyana xelkê li Efrînê bikim. Yanî ji xeynî ku Efrîn hatiye dagirkirin, lê rewşa xelkê ya jiyana rojane li wê derê gelekî nebaş e. Behsa hinek tiştên ku li wê derê biha bûne, rojane xelk mecbûr e wan tiştên ku biha bûne bi kar bîne. Mesela yek ji wan tiştê ku biha bûne benzîn e. Binêrin, her lîtreyek benzîn li Efrînê bi 14 lêreyên Tirkî tê firotin. 14 lêre dibêjim hesab bikin derdora dolarekî Amerîkî ji ber ku her dolarekî Amerîkî bi 13.6 lêreyên Tirkî ye. Yanî derdora 14 lêreyên Tirkî. Ev benzîn bû ku pêwîstiya xelkê rojane ji bo çûn û hatinê pê heye. Her Lîtreyek mazota normal li Efrînê bi heft lêreyên Tirkî tê firotin. Ev jî bêguman gelekî biha ye ji ber ku rojane pêwîstiya xelkê ji bo cotkariyê, ji bo çûn û hatinê bi bikaranîna mazotê heye. Ev mazota normal e. Lê mazota super yanî ya ne normal hîn bihatir e. Bi her lîtreyek bi 12 lêreyên Sûrî li herêma Efrînê tê firotin gelek e bêguman. Butleke gazê Yanî cerekî gazê li Efrînê bi 180 lêreyên Tirkî tê firotin. Li cem me li Rojavayê Kurdistanê xelk gazê gelekî bi kar tîne. Ji bo xwarinê, ji bo vexwarinê, ji bo çayê, ji bo qehwê û maşallah li cem me jî mîvan pir in. Yanî Kurd xelkekî mîvanperwer e. Mîvan ji malan kêm nabin, mecbûr in gazê bêhtir bi kar bînin û ew qas pere divê her butlek gazê yan jî her cerekî gazê bi 180 lêreyên Tirkî bikirin. Lê tenê ev na. Hesab bikin ji xwe re 100 kîlowatt kehrebe, elektrîk ji bo malan bi 185 lêreyên Tirkî tê firotin yanî ew qas e yanî yan jî heqê wê ew qas e. Het her 100 kîlowatt elektrîk ji bo bazirganî yanî ji bo karê ticarî jî bi çi qasî ye 300 lêreyên Tirkî tê firotin. Li Efrînê hemû tişt edî bi lêreyên Tirkî ye. Kirîn û firotin bi Tirkî ye. Yanî muamele rojane ya bazarê bi bi pereyên Tirkî tê firotin. Ava henefiyê yanî ava ku ji bo xelkê tê dayîn ji bo malan her meh bi 25 lêreyên Tirkî ye. Yanî ne ji bo zêde ew ava zêde baş nayê vexwarin. Lê her 600 gram Yani her kîsek nan bi pênc lêreyên Tirkî tê firotin. Nan xwarina sereke û rojane ya xelkê ye biha ye bi rastî. Yani 600 gram nan ji xwe re hesab bikin bi nêzikî 40 sent sentên dolar e. Pênc lêreyên Tirkî ew jî bêguman gelek e. Her kîlogramek mirîşk bi sed lîreyên Tirkiye. Her kîlogramek mirîşk yan jî goşt yani a pêşê goşt bû bi sed lêreyên Tirkî bû lê her kîlogramek mirîşk bi 30 lêreyên Tirkiye. Ev e Ev e jiyana xelkê bi vî rengî bû we dît yanî. Şekir ku pir bi kar tê bi kar anîn her kîloyek şekir bi 15 lêreyên Tirkî li Efrînê tê firotin. Ez vana yek bi yek ji we re dibêjim ji ber ku ev tiştî ez niha ji we re em tîne ser ekranê rojane bû lazim e yanî taybetî bi xelkê me yên ne tenê xelkê Efrînê rojane bi her însanekî lazim e. Her kîloyek birinc riz yanî bi 12 lêreyên Tirkî ye. Bi rastî bihabûne yanî. Bihabûne û pêwîstiya xelkê rojane jî bi van tiştana heye.